روش باش دم باش چاو دمه خوش به اول نجات همشون نجات و برنامه خدا عمل سر روشا پیواژویا آشتیه یا جی پیواژویا جواکا آشتی و جواکا دموکراتیک راوستن روش چیه برکوبد چه اف پیواژو دمشه آن ختمیه روشا داوی امجورا راگینن تنها چند دقیقه شروع بکن و جدن پارتیه هر وحش AKP داخویانی هنه دوان داخویانی دا چته گوتن روش پیش چل پیش یامنن ام تقازن کی باسما بکن دو ام İdris Baluker را برز İdris Baluker را خبین İdris Baluker insanın parlamenteri HDP'ye beri u de pevajoya beri 2013 و 15 da endamı heyeta İmralı'yı bu و او بخوشی گلک جرا چو İmralı'yı و dere bere gelek Prez Abdullah Öcalan'a hevditin pekani و nahaji وقت سیاست مداره که کرد اکتیفه و قناه ما ترکیه دم پر آخری ما پر رپورتاج کرد İdris Baluken جدیه که پیواژو اری وقت تی خواستن نامشه خطمانتن هنن و عالی حکومت گاوین پیوست این قانونی حتی اینها نآویدیه لدوین افغا ورن آویدن ام نکارن بیشن پیواژو نا ختمیه آنجی تام وقت تی خواستن دمشه لی دوی بمشه İdris Baluken کرد و کرمانجی وها دبیجه که همان ترکی دزانن اگر تماشا نکردن قرنامه ترکی دا ویدیو هن افغشان هن دو قصی نیست هات کی امپرا آخر نها دفردا yani çeheye daxiyene devlet bahçeli hebu az bahsayı bikim او galak te şuru vekirim rastî ev daxiyeni te çi mane em bahsayı bikim le do per Tayyip Erdoğan ahvi Tayyip Erdoğan tüm hadi beje pevajo demeşe edi paş ve vegar nine yani em dve pevajo bedin meşandın wan lgori xwe navek jil ve pevajo kirne pevajo be terör yani heji perskreka Kürt وەک پرسکرێکەکە چەک شەڕ و تەرۆرێ بناو دەکەم ئەو بەخۆشی پرسکرێکە یانێ وەرخویەیە کو AKP حکومەتە AKP حتانی نها پلانێکی دەمدرێژ ئێژ بۆ چارەسەرکردنە پرسکرێکی ئامادە نەکریە li gorî rewşê li gorî şert û mecêr hundir li gorî siyaseta derva dixwazin planê xwe bidin meşandin lê dibêjin veger nîne veger nîne baş e li ew ê çawa pêş te biçin ew ê çi qanûna derxin ew ê çi gava bavêjin derbarê vî yê de jî tiştekî berbiçav eşkere zelal nabêjin hetanî niha negotine û do civîna rêveberiya AKP hebû berdevkê AKP Ömer Çelik jî piştî vê civînê axivî û got em derbarê vê pêvajoyê de berfirehî axivîne em nîqaş kiriye yani AKP li Türkiye partiyek siyasî ye lêbelê ev pirsgirêka ku dewleta Türk alaqadar dike ev pirsgirêka ev projeya ku divê weke projeya dewletê were destgirtin wek projeya partiyeka siyasî tê destgirtin yani AKP li gorî pêşketinên siyasî li gorî ajandaya xwe ya siyasî dixwaze vê pêvajoyê dîzayn bike bêguman hemî partî divê di derbarê vê pêvajoyê de derbarê çareseriyê de fikrê xwe hebin projeyên xwe hebin vana bêjin lê niha AKP yani projeya devletê wek projeya desthilatariya AKP tê meşandin Ömer Çelik jî dibêje em ê planên xwe ji nû ve update bikin yani nû bikin rewşa heyî berçava bigirin û bimeşin lê ev ê çawa bimeşin çi gava bavêjin ev ya nediyar e yani tê gotin ku di rojê pêş de di nava vê mehê de ya jî ev mehê dîwayî xelas bû meha pêş de meha şeşa meha hezîranê de ew ê yani tiştek were amadekirin û pêşkêşî meclisê were kirin qanûnek tiştekî were derxistin qanûnekî çerçevê were derxistin lê bi rastî jî ev qanûn ev paketa ku AKP niha serê dixebitê ew ê yani heta niha resmî negotin em li ser paketekî dixebitin lê werxuyeye li ser tiştekî dixebitin ew ê ji vî tiştî re bive bersêv anna yani ew ê bikar vê pêvajoyê bidê meşandin anna ev hê nediyar e werxuyeye ku biçûk vê jî ew ê hinek tişt çêbin di rojê pêş de niha ez dikarim vîya bêjim û do hevseroka HDP Dem Partî biborin Tulayatî Moğollarî jî derbarê mijarê de axivî Tulayatî Moğollarî dibêje çi dibêje xetimandin henin lê ji bo ku ev xetimandin werin derbaskirin niha xebat û hewildan didomin û têne derbaskirin jî yani tê bîra we destpêka meha Gulanê Brez Murat Karayılan daxuyaniyek dabû û Murat Karayılan dûr da gotibû niha pêvajo ji aliyê hikûmeta AKP ve hatiye cemdandin
tiştek diviya bu me bikra me kir li tiştek diviya bu AKP destratariya devleta Türkiye bikra hatta niha nekirne ji ber vê sedemê pêvajoş aliyê wan ve hatiye xetimandin û piştre roja pêncê Gulanê rêveberiya tevgerê jî daxuye nêk dabû Birêz Mustafa Karas û Birêz Sozar Avesta wan jî heman tişt gotibûn û piştî vê yekê rayedarên AKP gotin nana pêvajo didome ji aliyê Kurda ve çawa tê dîtin aliyê Kurd dibêje ku ev gotinên AKP ê Erdogan ku dibêjin pirsgirêk tune ye pêvajo didome yani ji bo ew ê ji bo ne ji bo xapandinê ji bo ku yani rewşê asayî nîşan bidin ji bo wî van gotina dibêjin lê di rastiya xwe de pêvajo hatiye cemdandin ji aliyê wan ve çima ji ber ku ti gav navetine yani ti gav navetine ev yek adin di rojê pêş de wek em got ew ê gavek bavê nabêjin em ê binêrin Dewlet Bahçelî daxuye nîdan ha Dewlet Bahçelî divir de berê ji bo rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan gotibû dikarî werê meclisê jî biaxive û birawerê li meclisê grupa demê de biaxive wisa gotibû û behsa mafê hêviyê jî kiribû yani gotibû eger ev pêvajo bimeşe mesela çekê ji dewrê derkeve Öcalan dikarî serbest be azad be jî lê niha dibêje na dibe lazim e li wê derê girtî bê yani dîsa girtî bê statuya girtî a Öcalan bidome lê hinek şert û mercên wî dikarin werin serrastkirin heta nekî örgüt hat tinekirin mesela çekê hat çareserkirin wê yani wiha dibêje ev tê çi mane ev tê vê manê ku Öcalan yani o ev formulasyon pêk werê û pêvajoya qediya mesela çekê filan pêvaj devrê derket Öcalan dikarî dîsa weke girtiyekî li îmraliyê be perspektîfa Bahçelî ev e aliyê Kurd çi dibêje tevgera azadiya Kurd ew jî dibêjin ku na dibêjin pêvajo ancak ji aliyê Birêz Abdullah Öcalan ve were meşandin û Birêz Abdullah Öcalan dibe azad ve bikar azad serbest bikar ve kar bike siyaset bike karê xwe bide meşandin ha ev li îmraliyê divê niha derek adin ve mijarek edinê lê daxwaza statûyê a aliyê Kurd û pênasekirina statûyê ya Bahçelî û Erdogan ji hev du pir cuda ne yani berî her tiştî gelê Kurd jî civaka Kurd jî tevgera azadiya Kurd jî dibêjin Öcalan lazim e ku azad be ew jî dibin ne azad be lê şert û merc werin serrastkirin ji bo çi ji bo ku ev pêvajo bimeşe mesela çekê ji binî hal bive û tevgera azadiya Kurd yani Partiya Karkerê Kurdistanê tamamî were fesix kirin were tasfiye kirin nêrina wan ev e divir de niha bêguman aliyê Kurd jî vî tiştî dizane Birêz Abdullah Öcalan jî vî tiştî dizane yani niyeta Bahçeli Erdogan dewletê çi ye lê siyaset ji xwe hatê kirin siyaset dema ku rewşek hat guhertin li gorî wê plan proje stratejî têne dîzayn kirin yani Birêz Abdullah Öcalan ji destpêkê ve jî dizane ku Bahçelî esas niyeta Bahçelî çi ye lê ew jî li ser wê niyeta Bahçelî dixwaze ku qadeka siyasetê qadeka tekoşînê were vekirin niha gelek Kurd dibêjin li vir ji me jî dipirsin em tişta ku heyî dibînin heta ji destê me tê heta em fehm dikin were parve dikin şîrove dikin lê mesele yani ne ku pêvajo xetimiye êdî bire dîsa şerê çekdarî were dest pê kirin mesele ne şerê çekdarî mesele tevgera azadiya jî Birêz Abdullah Öcalan jî ne alî girêşarin dibin mesele bir ser zemîna siyasî were çareser kirin ne alî girêşarin eger vî warî de tozek bêjî yani biçûk bêjî rêyek were vekirin divê ev werê berdewam kirin ji bo însan nemirin ji bo şer çê nebin lê divê ji bo vêya jî nelbendê bin ku dewlet gavekî bibêje ji bo dewlet gavekî bibêje tekoşîna siyasî û civakî divê were xurtkirin heta niha divê warî de kêmasî heye erê rast e dewlet gavan nabêje lê aliyê Kurd jî civaka Kurd jî kesekî çareseriyê û aştiyê jî dixwazin divî warî de jî ya rastî tekoşînek siyasî û civakî a ku Birêz Abdullah Öcalan dixwaze nedane meşandin em vêya jî bêjin ev jî wek kêmasiyeke bêguman gelek tiştên pîroz gelek tiştên hêja têne kirin hatine kirin civîn mîtîng meş daxwaz yani tiştên gelek hêja têne kirin rêxistin bûyîne ya herî giring divî warî de jî divê zêdetir kar were kirin ku dewlet neçar bimîne gavan babêje dewlet gavan nabêje jî riya siyasetê were vekirin ji bo ku tekoşîn ev e ancak
ne yani mafê xwe bi dest bixî yani te gerek li bendê nebî ku hinek maf bidin te niha rastiya ve pêvajoyê jî piçekî wiha ye hevalên di rojê pêş de wer xuya ye ku ew ê hinek tişt çêbin lê ev tişt ew ê hetanî çi astê ji pêvajoya re bibe bersiv nebe bersiv em ê jî binêrin û qasî tulayatî mollları gotiye piştî dimha jî wer xuya ye ku wey bû dimhe herî dawî 27 Adarê bi hevdîtin çêbûn Birêz û Calan re ew ê demek pêş de demek nêz de heyeta Dem Partî ji biçî İmraliyê û li wê derê bi Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtin pêk bîne pêk ev qas bi xatirê we dem baş.